Evro roja cîhanî ya penceşêra zaroka ye. Li Duhokê jî çend rêwresmek bo zarokên tûjboyên vê nexweşiyê hatine gêran. Li Duhokê salane pitir 35 haletên nî têne destnîşankirin û li dîf amaran her ji sala 2011 ta niha 300 zarok tûşî penceşêrê bûyne û ji wana jî 160 bi temamî çareser bûyne û ji vê nexweşiyê qurtal bûyne. Sebaret egerên peydabûna vê nexweşiyê di nav zarokan de Nûjdarekê taybetmend bêjît, kartêkirinên bo maweyê û jîngehê rol di peydabûna penceşêra zarokan de heye. Penceşêra zarokan bi çekê ferq e ji ya mezin a, yanî hokarê tê rastî bi zehmet in nayne destnîşankirinê. Çunku îhtimal e zarokek heye emriyê saleke du sal e tûşî çi ewamilê wisa bî jî nebîne îhtimalê derdikeve. Ji ber hindê hindek fekterê di metirsiyê de hene ku ev fektere we dikin rêja penceşêrê zêdetir lê bit wekî ewamilê wîrathî, û ewamilê bî, ewamilê bî meselen jingeheke pîs bit, eke hat meselen deyk ya bi hemle bit û jingehekê wextê cigare kêşan wêrê hebit îhtîmala tesîr hebit. Her wesa eke hat û deyket hemleyê de meselen hinek heb ku dermana wergirit zarok meselen fekterê metirsiyê bû şêrbenca zaroka. Bes eke mirov bêt bêjit û sebebê ku wê muheded nîne bo penceşêra zaroka. Ji 2011 re wextê me dest pê kiriye ev nexweşiya me li vêrê wergirtîn. Salane sê heta 35 nexweşa têne destnîşankirinê. Di van çend salê borî de 300 nexweşî hatine destnîşankirinê. Kesûkarên zarokên tûjbûyên vê nexweşiyê jî daxwaz dikin, hikûmeta herêmê derman û çareseriyên pêtivî û amîrên pêşkeftî dabîn ket, da ku ev nexweşiye bihête kontrolkirin û jimareka zûrtir ya zarokan qurtal bibin. Gelek cara bo nimûne em dê muhtacî Fehsekê bîn. Fehseka pîtîskan. Pîtîskan vê gavê me nîne li Kurdistanê. Kurdistanê xirê me nîne. Em ê muhtacî derve dibîn. Yanî li ser me, li ser hikûmetê gelek giran dê rast heta em biçîn biçîne derve bo fehsekê bes. Eger ev cîhaza me li vê re hebîtin, wellahî em muhtacî derve nabîn. Hemdullah ez baş im û elac vê re heye çaresera me dikin Duhokê. Hemdullah. 12 sal e. Em di vê nexweşiyê xilas bûm ne ez tenê gelek zarok jî hene wekî min sax înşallah ew jî çareser bin. Nivîserekê Duhokê jî dahatê pertûka xwe wekû harîkarî pêşkêşî tûjbûyên vê nexweşiyê kir û peyamek da dewlemend û xêrxwazan da ku destê harîkariyê bo van bişkujan dirêj kin. Nivîskar Mistefa Eredinî Pertûka xwe dihatê wê pêşkêşî van zarokan kirî evên tûjbûyên penceşêrê. Dibît em ji dîr ve hezir bikin ku dahatekî gelek gelek kêm e lê eger her çawa bîtin her nivîserekî ji layê xwe ve her hozanvanekî ji layê xwe ve eger dahatê wê temam jî pêşkêşî wan neketin a çendekê ji sedê pêşkêşî van biketin dê a çendekê a mirina wan a rastînîtin yan jî dê çareseriya wan a hête kirinê. Nexweşiya penceşêrê êke ji nexweşiyên giran û metirsîdar û egerên peydabûnê jî zor taloz in û ta niha jî çareseriyeka binbir nehatiye aşkerakirin û li van salên du mehê jî bi sedan zarok bûyne qurbanî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.